Pêşbînî tête kirin 8000 ta 10,000 serên pazî li cejna qurbanî li parêzgeha Duhokê bêne serjêkirin. Rêveberê Rêveberiya Fîternerî li Duhokê jî ragihand ku wan daxwaz ji welatiyan kiriye ku li kolan û ber dergehên malan pazê qurbaniyê serjê nekin, belku li qesabxana û qesabxofî pazî serjê kin. Em navbeyna 80 heta 10,000 sera dikin ku vê cejnê bêhne serjêkirin. Tama cejna par me nêzîkî 12 sera me em hebûn. Bes em rewşa aborî yanî kadê çawa bîte nif sala digel xelkê me de. Her çend cejna qurbana tu zanî bo qurbana yanî pitirîn rêje tête serjêkirinê û serjêkirina heywanî li def me jî her radekê yê aborî jî nîşa det her radekê saxlemiyê jî nîşa dete vek. Xwedanekê projeyê firotina pazî jî aşkera kir. Got ev sal da bihayê pazî salên derbasbûyî erzantir e. Lê firotina pazî ev sal ji salên derbasbûyî kêmtir e. Ev sale heywan û qurbanî gelek erzantir e ji par. Se'r gelek ferq e û yê tête firotin elhemdulîllah. Xwedê par teqrîben ji 2500 sera me zêdetir firotin. Ev sale ev sale jî em ê difiroşîn teqrîben înşellah me niyete heta 2000 sereka firoşîn. Welatiyek jî dibêjît, Qeyrana darayî kartêkirin ser me kiriye bo kirîna pazî bo qurbanîdanê. Lê sererayî vê yekê jî ew qurbaniya bi pîroz bînin di rojanên cejnê de. Wez'ê alemê ne hindê baş e vê gavê. Mesela min ratib dikê min û ratib qewî nadan û alem piyek wez'eyanê iqtisadî ketiye ji ber hindê nadan. Heke her sal ma zedî cokê dixwînê diçûn şar'a. Û rojeka pîroz e û enê mirov vê qurbanê ser jê ketin tewceyeke ser feqîr û jar e û deta mirovê dixwe û ev e hemî taybetmendiyê dixwe yê teyîn. Sererayê ku sala derbasbûyî de bihayê pazî cejna qurbaniyê de girantir bû ji ev sal. Lê di sala derbasbûyî de hejmara serjêkirina pazê qurbaniyê zêdetir bû ji ev sal. Welatî jî vê yekê dikene sedemên qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê. Bêwar Hilmiyê NRT, Duhok.